Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dê hemûyîn gehiştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bijîn çend kesana bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoye ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştivî ev rûkem rabûyîne mêvandariya du kesanên zorberêz Heyfa Doskî çalakvan biyavê jinan de mamostayê zorberêz Behzad Behcet parêzer anihiya Xwedê babetê me yê ev rûke dê li ser rewş maf yê jinê bîten di civakê me de civakê me çawa mafê jinê parastiye û tewerê serekî jî heqîqet dê li ser berdana jinê bî, talaq yan em bêjîn berdan neberdan, firêkirina mal, firêkira mal ne berdete ne divegerîn te ve û heta dîmayê pisyarên wekî va ane ya Xwedê me yên hing dê li mêvanên me hêne kirin, hînên hêja û xoştivî jî wekî hemî xeleka dibêjim. Ew jimarên ser şaşa me diyar hîn ji şênê bi rêya wan jimara peywendiyê me bikin bo vî babetî her pirsyare hewe hebîtin lê gehîte va her du berêza her du mamostayên berêz hîn ser ser û ser çava hatin ev rû ke bo êvara badîna. Zor zor spas. Kak Behzad ez ê ji cenabê te dest pê kem wekû parêzerek em bêjîn çinku me gotî babetê me dê bara pitir girêdayî berdana jinê bîtin yan neberdan yan em bêjîn firêkirina mal û heta dîmayê. Bes em bêjîn berdan, talaq. Talaq çi tiştek e ku ev rûke gelek hosa ev peyve tête bikarînan. Erê wextê ev peyve tête bikarînan ji layê her zelamekî ve. Dizanît ka dê dîma wê çi bît yan hema peyveke xwe li ser û dilê wî de û dê bêjîtin û xilas. Hay ji dîmayê nemaye. Belê. Spasiya te dikim. Em berî telaqê bikin pênasekê deyne wek zewacê. Zewac yanî mare birîn girêbestek e. Girêbestek e di navbera kiç û kurekî dê te girêdan bî mucebî vê girêbestê dê bo ê ku du helal bin dîv şerîetê û dîv peyva Xwedê pêxemberî gotî. Qanûnê jî yasayê jî wisa pênasî kirê ku ev e girêbestek e di navbera wan de. Vê girêbestê Her gavek hate girêdan, mehkemê hate pesendkirin. Mehkemê girê bes dayê hingê dê hindek athar û ser vê girêbestê êne vücûdê. Her her bo zelamî jî û bo jinkê jî. Çi wacibat bin, çi iltîzamat bin. Dê hindek wacibat kevne ser zelamî, nefsî wextî dê hindek kevne ser jinkê jî û hiqûq û dê bo zelamî jî çêbin û bo jinkê jî çêbin. Bi mucebî Vê zewacê yanî girêbesteke di navbera wan de. Zor çi. Bes bibore te wekî gotî babet birel destpêkeka ciwan dirist e. Bes ev wacîbatê dikevine ser jinê, kiçê wî demî û dikevine ser wî gencî, ew bûyne egerek yan em bijîn diristahî nezaniye bi kar bînin we wacîbata ku bûyne egerek ku dilman çêbît, dîma wê dilmanê jî bîte berdan. Belê kak Bilbil ev e vê diyar kem bû te yanî bilfera ew te gotî hindek cara ne zelam ne jinek nizanin ev çi waciba ser milê wan e. Yani nefsî wextê nizanin beramber wan jî çi maf heye yani kurik zanîtin ev e bo jinka wî wî bi mucebî vê ma re birîna hewa bi xwe girê day hindek maf ketine ser wî yê jinka wî û nefsî wextî Hindek hiqûq dê bo wî zelamî jî çebin. Hindek cara nezanîna van hiqûqa û nezanîna wacibê di xwe jî bîte eger bo hindê ku bigehîte hindê ku behsê telaqê bête kirin di navbera wan her du kur û kiçan de. Zor can, Heyfa xan, hîn wekû çalakvan di biyavê jinê de. Hewe çi rolek heye di hişyarkirina va xala de evên ku mamostayê gotîn xalên gelekên girik. Yanî Kurik nizanît ka dê çi ket yan heker bizanî jî dê çi ket bi rêkeka saxlem nizanît. Yan kiçik heta dewa mafekê xwe diket piştî em bêjîn mare berîn çêbûyî gelek şûlên heyî dê ket meselen wekî me berî vê gavê jî gotî gel seyda yanî ne şert e sera salonê lê kevin sera min ev qaet bêt lê kevin sera ez vê trombêlê siyar bim min ev tesrîhet bêt û heta dîmayê ev e mêvan ev e mêvan ne lê ketin çêbîtin û dilman mînin hîn wekû çalakvan. Hîn çend xwe di vî biyavî de dibînin ku xizmetê bikin berî zewac çêbît. Çimku em ê behsê wê çendê jî kên gel mamosta yanî talaq wextê çêdibîtin kîşik baştir e berî zewacê yan piştî zewac çêdibît û eyal û sal çi? Belê. Temam xwezî ev pirsyare ji dayik baba hat bakirin çimkî nav civakê me bi xwe de kak Bilbil. Ti ca nehatiye gotin ku demê keçê deneşî. Istîşare yan jî em bêjîn bo şûna cihekî wergirin were ka kiça min ya şiya ye dê şêtin wî erkî yan wacibata bi cih înîtin yan ne. Ha pirsyar ev e. Lê ez pê dihesim ku senterekê li Duhokê heye senterê rawêjkariya xêzanê. Dîvçûneka baş min bo vî senterî kir. Yanî ez bijim heta heta sed xêzana nêzîkî 5-6 xêzana jî kanê çine vî senterî ji bo hindê istîşarê pê dikin aye ew wacibat yan ew erkê di navbera jinê û zelamî de dikevine ser jinê jî dikevine ser zelamî jî piştî piştî wê hevjîniyê dê çi bo hêgo dikin. Li vêrê ha pirsyar ev heye. Em wekû di nav meselên afretan û jinan de kar dikin. Lê kîj xêzan e dê şêt rêkê detin ji bo hindê ku em biçîn maytêkirinê di kêşekê de yan jî heta di berîka hevjîniyê de bikin. Piştî piştî ku kêşe ser hildevin belê. Şinî hewayê hajî û ne dirist ahî jî. Şinî ew jî çawa eger hat û ew ku dibêjin gihişte lêva wa bêhna wa teng bû şinîka dên dergeha qutin ka were ka ez çawa kêşa kiça xwe yan jî kurê xwe çareser bikim piştî babetê berdanê tê de Zor jina mamosta bes min vêt ez vêrê axivna te birim. Belê. Yanî em nabêjin îlla em dê çîn bêjine xelkî werin bêjine me ka em dê çi keyin. Bes em şîn biçîn bêjine xelkî hîn ho bikene. Nimûne em dê çîn xolekê vekeyin bo amadeyeka kiçka em ê çîn rojekê semînara bo hemiya pêşkêş keyin bêjîn kiça min xwişka min wextê te şî kir hosa be. Wextê te şî kir hosa be. Bêjine kurkî jî Kekê min wextê te jin îna te li ber bîtin vê prosê encam bidey yê wisa be ne şert e îlla ew bêne def min heqet yanî rolê hewe karê hewe ne ew e ku îlla heker ew hatine def me tu zanî civakê me yê çawa yanî heta bê dergehekê biqutît wext pê divê tu ne şert e wekî cenabê te gotî bête lêvê bête difnê paşî biçît heker wê haletê jî çareserî dê geleka bi zehmet be. Belê ser wê wê axiftina te ka Gulber. Ez nimûnekê bînim li beriya çendekê me semînarek da di nav medreseka amadeyî de li ser ew peywendiyê di navbera keçê û kurî de çêdibin çend kêşe jê peyda dibin li beriya hevjîniyê anku di navbera sinêlan de. Pitiriya wan keçan bêkenîkek bin devê wan ve hebû anku aya ve çi sehbete li gel me vediketin piştî peywendî. Gelek ji wana jî tûşî hindek kêşa bibûn lê neviya bi me bêjin. Ji ber çi piştî wê semînarê nêzîkî 5-6 kiçeka hatin ew babetê hestiyar bûn ew ê ku tûş bûyînê rastî heta xêzanê to jî pê hestiya bane dibîtin kêşeyê di mezin lê peyda bibane. Bi rêka hindek em bêjin rêkên taybet yên wekû êketiya afretan me şiya em xwe lê bikeyne xwedan. Lê li gel vê çendê jî rastî jî ez carê rexnê li xwe digirim. Çimkî rastî divêtin em rolekê baş di vê çendê de bibînîn. Taybetî jî wekû cenabê te gotî li ser van dezgehê ragihandinê mîna nivêsîn tenê nîne bîtin gelek xelkê me xwandewa nebin. Dîsan taybet çavkên kamîran ku bernameyên berdewam hebin ser xêzanê. Bes em bêjin xemsariyeka dî jî bo deybabaya hey. Aya çend peywendiya wan a li gel wan zarûyêt wan kiçe kure dê şêtin ew peywendiya mokumî ji bo hindê heke hat û babetê şîkirinê an geşte jiyê şîkirinê yan heta negeşte jiyê şîkirinê. Gelek ji wana sinêle ne. Hindek cara ya hatiye çûne dadgehê nehatîne marekirin. Kak Behzad ez du sê nimûneka pê dihesim jî ez ya hazir bim jî di wan nimûnan de piştî salekê maya li dev hevjînê xwe şinîka hate marekirin. Hîn jî yekê wisa biçîk bû. Yanî 13 salî ji min were nehate marekirin di nav dadgehê de. 13 salî ez a pê hesim 12 sal û nîv jî bû ev kiçeya hatiye em bêjin ya doya şî. Li Duhok em bijme te li Kurdistanê bajarê Duhokê di nava Duhokê de ev nimûneyê teyn. Lê heta du sala jê dimayne li dev hevjînê xweşnîkayê hatîne marekirin. Lê li vêrê ha rolê dadgehê li vêrê. Bes ew kîj kiçe dê çê dibêjtin mizarûyekê hey şinîka min ya şîv vikirî. An ku tensîq di navbera dadgehê de di navbera em bêjîn rêveberiya ya ew pilêta erzaqê eva dîtir em bêjîn ya çêkirina nasnameyê eve hemiya divê tensîqek me hebûye ji bo hindê aya ev zarûye ji kî ve hat piştî du sala me dev hejînê xwe şinê hatiye marekirin baş e ji kî jî de hatiye şîkirin yanî pirsyar eve ye ne bi tenê rast e em gelek car rexnê li rêkxirawên afretan û jinan digirîn bes were çend xêzan hene ev rikeh dê guhdariya wan amûjgariya kenê ku em bibêjîn gelek ji wana demê behsê Mafê jinê li dev tête kirin, bîtin an guhê xwe bigirin yan jî bi wan babetek gelekî giran e. Taybet dibêjin ew jinên bi mafê jinê taxivin jin hemî serberdayî lê kirin yan jî jinên hemiyê we lê kirîn êdî hemiyê xwe dene berdan û yê biryara berdanê bi del dev hev jinê xwe nerîne. Xwarê babet ev e xirîne kak Bilbil. Yê çendê derbas bûye anku kêşe ne ji rêkxirawa afretan yan jinan peyda bûye. Belku ji wê destpêkê peyda bûye demê daye şî. Ya berheve bû şîkirinê. Dayik eger hate xwe vê keçê. Dayik çi biket ku yanî wisa li gelêk bibine heval û an bab em bêjin wisa hevalînî çêbît ku bişêtin bi rêkên tendurist vê keçê yan vî kurê jinê bûyîn tê am de te şî yanî çawa xwe biket heval tu behsê hevalîniyê dikey tu behsê lêk nêzîkbûnê dikey rêkên saxlem ew çi rêk in yanî? Ez nimûnekê bînim berî sê roja min li gel jinekê rûniştime xwarê got ev e heft heyve ez li mala bavê xwe Ez nehatîme berdan, nehatîme zivirandin jî. Aha li vê rêkay bilbil. Min gotê jê te çend bû te wextê te şîkirî got ez 16 sal bûm. 16 sal hêşta zarok e. Te li medresa te li çendê qutabxane hêla got xwedê min li pêncê ya hêla. Ê baş e heke te li pêncê hêla bît. Ramona ew e ku hêşta biçîk e. Yanî çi ji berpirsatiyê di xêzanê nizanîtin. Baş e dayik eger hate te ev kiçe îna evî jî. Tu nizanî jiyê wê neyê hindê ye neyê ber heve bûşîkirinê. Yanî pê tivî naketin dayik li vêrê heker vê gazindê jê bikin xwe aciz kin. Çimkî piştî kêşa we ku cara cenabê te gotî geşte lêva mirovî yan geşte difinê şinîka bêt dergeha bi xwedî dikawere kêşeka bi kiça biçû bû. Aha li wêrê jî berpirsatî bi wê dayikê zivirî çimkî hêşta hevalînî li jiyê çendê dest pê dike demê şinîka peyda bîtin ev zarok e. Heta ku mezin bîtin heke girêdan di navbera dayikê dîsan geleka giring e jî ev rûke ew hevalîniya di navbera kiçê û bavê de. Yanî nimûneyek baş me ye tayên Evrokel vê Kurdistanê taybetî li Dihokê. Rast e em bêjin em civakekê dayê xistîne lê bi şêwekê dîtir yê yê em bêjîn yê navdeyiya babetî peywendiyeka di navbera babê û keçê de hey. Hevalîniyeka ye ew hevalîn ye lê ew cî lê berî nûke ye belku şimîka em bêjin yê dest pê dikete ber. Belê. Kak Behzad. Kengî zalamî heq heye jina xwe berdet, ji xêzana xwe berdet? Me tîv qanûnê de me hindek haletê teyn bo her du reke her du jin û zalama tişên her gaveka peyda bûn talaba berdanê bikin. Hindek halet jî teyn taybet girêdayî nevjinkê be. Gelek gelek haleten ji wana meselen her gaveka zalamî Tiştekê wisa bibîte bibîte eger bite zerer ser heyata jinkê hingê zal şêtin jinik talaba berdanê bike. Nefsî wextê bo jinkê jî nefsî tiştî. Û hindek cara jî gelek sebebê diyê tên meselen ez zela me li wacibatê dixwina robîtin tiştekê li dev hey jinik neşêt gel qetê nîtin wek êşeka muzmil lê hebîtin ku şîfa avê nebîtin û gelek cara jî sebebê hindê ku xiyanetê lê ku dibikin. Gelek egerê diyê teyn her gaveka peyda bûn çi ey ji terefa çêtin bêtin daxwaza berdanê biketin ji dadgehê ji wî zelam bî ji jinkê bî bidin. Belê. Em dê va peywendiya wergirîn û dê vegerîn ev. Şirîn êvar baş. Êvar baş serçavên baş e. Serçavên min zor zor spas kerem ke. Bi têkildarî bername dide te rast girîngî. Kerem ke Şirîn. Ev 10 sala min şî kirî. Belê. Ez sê sala min mir gel zelamê xwe. Belê. Piştî sê sala min eyel hebûn zelamê min çû xaric. Belê. Heft sala me xaric. Ev sala serê salê hate ve roja 28 roja 27 roja me li û careke jî çû ve. Belê. Em ne tu hatibû dilekî de. Bes çek dengê Şirînê eker safî bît gelekê şêlî ye. Belê. Belê. Belê kerem ke Şirîn, kerem ke berdewam be. Gelek axiftin şinageyî bilekî de hate bîte heft sal jinek zelamî xilas bîte ser hingê hatibû ve. Belê. Hat ev hemî tiştî hatî çiye ve. Belê. Û piştî ev 10 sala jin fikir kirî min xwe de neketim mesrafê li min û eyalê min neketim. Belê. Û ez heta nika ji te girêdayî ne ez dibêjim ser me an jî ez gelek hes bi ser min dikim. Ji ber kes û karê xwe dewrê berê dixwe heke ez dibêjim di xwe jî de min berda. Belê. Yanî vê gavê tu te divêtin tu rêkê qanûnî bizanî ka tu çi bikey. Belê. Belê. Zor zor spas bi cenabê te. Bawerê me babê hindirînî bû peywendiya duê. Babê hindirînî êvar baş. Ser serê min seyda. Alo. Belê kerem ke babê hindirînî. Êvar baş demê we xweş. Baştir ser serê min kerem ke. Bira sebaret vî babetê rastî ev e babetekê zorê giring e. Belê. Xaseten vî serdemî de. Belê. Lê ez wekî gencek ez berê xwe deme va ez babên ku eger nûke seredana mehkemên dihokê bike an yên her sê parêzgehên dî. Belê. Telaq bi şêweyekê berçav ya berev zêdebûnê veçî. Belê. Eve jî ez bo bo du tişta zivirim. Belê. Ê, kur û kuç di jiyekê wesa kêm de. Hêvîna xwe pêk tînin ku ne tû mistewayê rêvebirina jiyanê ne. Belê. Duyem jî wekî xîşka me amaje pê kirî, tensîq digel dairên çi dibêjin bitaqa erzaqî wan tensîq gelekî ne. Eger ev tensîqe çêbî, ev şîkirina bilez ango bêjin ji destê dayê bava derketî dê bîte rêgir. û zor spas bi hev. Memnûnî cenabê te me. Me peywendiyek he? Belê. Kî digel me Kak Şakir kerem ke. Kak Şakir heket fermûy. Aleykum selam û rahmetullah. Dengê te naye. Kerem ke dengê min nada te Kak Şakir. Eh, belê, belê, naka dirêj bû. Serçavên min fermû. Pirsiyareke hebû cenaba Ezîz Têrêzanî. Kerem ke. Eva berê du sê sala ket yanî muşkileke bû yanî welatî bû. Ez nizanim yanî qebîlkirin baxwe man qebîl nakin. Wellahî heker babetî ve girêdayî bî te her pirsiyarek heye babetî ve girêdayî bî kerem ke. Nuka min dikira dengoş dikim ya çi ya. Ez tênagehim yanî te çi diviya tu babetî têdigehî kak Şakir? Xwedê va muşkileke bû li mintiqa li mintiqa Akrê muşkileke bû eca ew dawa li merkezê meşî nekirin. Sera jin û zalamî niye ye? Na li ser ne sera ewdî ye yanî şere yani. Belê. Tênagehim sera çi ye kak Şakir? Eca yanî ew dawa yanî şin çekê sakinê çek bû rûn kamba. Memnûnê te me kak Şakir diyar e tu gelek li babetî dîrî. Ez memnûnê te me. Mamosta ez bawerê me eve dê bû cenabê parêzerî bît. Şirîn behsê wê çendî ke teva 10 sala şîkirî, sê sala zalamê wê digel bûe, piştî hingî çûe ji derve. Ku şerîetê İslamê de yanî belku gelek ciha jî hat bîtin, behsê wê çendî tête kirin ku heker heft sala zalam nehate veyan yê diyar nebû, ew ji ne tête berdan li wî zalamî. Ez nizanim we bêjtin wisa bo me hatiye gotin, ev e şirîne we dibêjin. Bêjtin ew zalame hat ev e ku dest lê nehême berdan û hiç mesrufatê min naketin û yê çûeve careka dî, çûeve dervey welatî. Rêkên çareseriyê çi ne? Çinku ev ê dibêtin xwe xilas ketin. Ev xîşka şirî çêtin du rêk bêt heyîn qanûn da wê çêtin talaba hindê biketin ku bête xwedankirin ji layê vî zalamî ve ku li dev jî nîne. Ew eyalê xwe ka eyalek du hebûn aş bibe. Çê talaba nefeqa xwe biketin ji vî zalamî ew zelam mecbûr e heqê wê ye wacib e ser wî zelamî nefeqê lê Ne li vêrê ye, ma heqê wî dê çi lê kin heker ne li nê hazir bîtin. Heta li vêrê jî nebîtin dê bîte deyn ser milêt wî zelamî. Key nema deyn e. Dîf mehkeme hewşê dawayekê li mehkemê biketin, mehkeme dê teblîxa wî zelamî firê ket, hazir jî nebît di her dawayê bi rê ve biçit rêkekê teblîx ketin xwe ji derve jî bît, şiyanê heyîn teblîx bibîtin û eger teblîx ne hazir jî bû dê xiyabî bi rê ve çît û mehkeme dê meblexekê parey bo wan danîtin. Belê. Divê te ew detê bi rêkekê. Belê. Ji bilî wê ka ev ê bê te gotî xwe xelas ket. Yani bê te berdane bi rêkek ka Ew çêtin jî dîv qanûnê çêtin heger dîv qanûn ke me tedîla heya 2008 tê reqem 15 ew çêtin piştî salekê borîna salekê zelamê wê hicra wê kirî û hêlay heta ku înfaqê jî lê biketin serfiyatê jî lê biketin bara jî bide dê çêt xwe talaba berdanê biketin xwe ji vî zelamî xilas ketin. Zor çend. Babê Hindirînî behsê wê çend ke biştin rêja talaqê zêde bû eger jî ew in ku çi tensîq va rêveberiya em bêjîn gelêk dîn nizam kî ji we dê bersiva min bide bes muhîm min vê bê tenê ez bêjim erê rêja berdanê zêde bû yan ma çarçovekê de seyda ew jî bû tekmînî. Rastiya zêde bûy ya zêde bû jî sal bi sal ya zêde bûy dê fehsaatê reasa mehkema me diyar diketin. Belê. Ne li Dihokê bi tenê tu çi bêjî Herêma Kurdistanê xir ya zêde bûy. Dîfa xiftina wî behsê zewaca mubeker ke yani ya ya zîka û kurko biçîkê yê kurko kiçikê biçîk zewacê bikin ew bi xwe li gel hindê me li gel wî me ew nuqteyeka geleka silbî ye. Watarê xwe silbî jî gelek cihê xwe dibînîtin. Vêja ew zivrî te wî ge behsê hindek ez baba kir eger ê reîsî ew zivrî te gelek ez baba seyda. Mirov neşê tehdîd ke ji ber filan sebeb. Filanê îlla. Raya min we kes waqet bînim û nav da. Ez bêjim sebebê reîsî meselêt madî ne, yêt malî ne, yêt iqtisadî ne sebeb. Taybet eva du sala em bêjin. Taybet evan salê çi bû? Ji bo çinkî me hemiya tumuhatêt me yêt. Madî û evgiyay zêde bûyîn. Yanî keş mena qetînî bêjtin bi halê xwe razî bît bila bi min filan tişt tinê hebîtin. Hemî gava çavê me yê gelekê gelekê di gelekê de ber sîngê xwe hete gelek de ber sîngê xwe dê berpêt xwe teng key dê barê xwe giran key dê qeleqeka nefsiya mezin kevîte ser te. Hîngê wextê tu neyê mirtah bûyî neyê dê bûyî ekîd dê mişkîla çêkey. Daxwaziyê zêde mişkîle nesê de yanî taybet taybet ser milêt kurkî. Yanî me ber hîngê me diviya bijîn hindek kiçikê rastî xwe wextê mezin bîtin. Tabîet wisa ye gelek daxwaziyê tên, gelek hîviyê tên, gelek tiştê di serî de. Neşê di van tehqîqet ya lîviya kengî zewacê biketin. Wextê zewac kir ew hizir û bîrê wê û ew xewnê wê û ew tiştê wê Gelî kur. Wê fetrê de çi fetra xwe destpêka xwestina wê dest ewan dibêjinê fetra xutûbê de xwestinê çi divêtin di wêrê de tehqîq biketin her tiştekê di serê wê de dît bîtin her di jiyana xwe xirê de dît bîtin û li gel hindê heta piştî dawetê jî çi tehqîq di vêrê xir bîte bargiranî bo ser milê di her duka jî yanî gelek cara kiçik bi xwe jî bargiraniyeka zor zor bi xwe çêdiketin wê bargiraniyê jî têxite ser milê di kurkî. Ev e jî dibine dergeh bo vedibin bo hindê ku arîşe navbera wan peyda bin û netîceyê zewaca wan a bibîte netîceyeke ne baş û silbî ser wan bi rastî tin. Belê. Heyfa xanê. Kak Bilbil. Ez îhtîmal ev çekê çima serê babetî û cara karî bime binê babetî. Kerem. Lê li ser axiftina Kak Behzadî behs li hindê kir ku egerê yên aborî ne. Baş e ev hedara jinê li gel zelamî ku li ser hejariyê li ser her nexweşiyeka li gel wî. Hemî hemî. Bara pitriya jinan dikevin jî de heta nû kes jin ya bi hedar e. Yanî ma dê hedarê dê dê Xweşî nexweşiyê di zelamî de kay Heyfa Baş e heger hedarê neket dê çi ket? Yanî ez nizanim ew jina ku hedarê neket meselen li kîrê hatiye. Ew jî kiça her vî welatî ew dibînî tu waqiekî dibînîtin ya vî waq bibûre ya vî waqiî dibînîtin yanî herê şîp kurekê kirî an pismamê wê an cîranê wê an gundiyê wê an kurd e an heta dîmayê Carekê dem de ez wê nimûnê bêjim ya nêzîkî 10 roja em mayne bi vî hevalî ve ku bes hevjîna xwe bernedet lê piştî ev e çend mange got mûçeyê min nehatiye rewşa min a malê ya têkçûye ez ê hevjîna xwe berdim. Nêzîkî 10 rojeka em mayne bibe bes pişên baweriyekê bû çêkên baş e berî hingê te çawa jiyan bire ser beriya tu bêhe damezrandin baş e mûçe nîne Du mahiyê welê hat got, gihişte wê baweriyê, got êdî rast e ku heger min hevjîna xwe berda min gotê ji dîf wan rênmayên yasayî pa divê tu mezaxtiyê tu bideyê, divê tu çavê xwe lê bikey, divê tu zarûyê xwe weka dimanî an ku pitirî tu dê pitir mezaxtiya lê key. Piştî hingê hate ser rêkekê got rast e êdî yanî ji netêgihiştina ya gelek hevjîna jî hindek ca dê pêngavê havêjin Ew hizir nakin piştî hingê ew nefeqe yan ew mezaxtî dê du carkî û sê carkî pitir ser zalamê girantir rawestîtin. Lê ya dîtir ewa me behs lê kirî wekû cenabê te ew hedar e. Gelek gelek jina wekî ew ê jina gotî ev e nêzîkî heft salan e ez ya bi tenê me û hevjînê min ê li derve. Baş e heke ew hev zalam e li devê jinê ba ya ew jiyaneka xweş boran ba. Da ev jina ev rikhe bo çi li vî dezgehê ragihandinê vê gazindê ket. Yan jineka dîtir li wê rojê Sihbeta xwe kir, got ev e 10 sal e ez gel zelamê xwe. Ev e nêzîkî çend mangeke biryara dayî jineka dî li ser min bînit, eger ne dê esê me berdan. Baş e ew xweşî û nexweşiyê li gel birîn. Madem yanî hest pê biket ku ev e jî mirov e li gel vî dijîtin. Ne bi tenê hizir di hez û xweşiyê di xwe de biket zelam. Rastî jî berdan ya bûye sihbeteka serdev hema wekî tiranekê re lê hatî. Herêkê diviya jinê berde an mêşîn jinê bê emriya wî kiriyor her pêngaveka havêt jinê xelet bît çawa bîtin bes bê dila zelamî bît divê ştê dê te berde û gele gele xêzana jî me nimûne jî kê tenkak bilbil ku ev rokê hema axiftina ji xireka bi sana hîtir serdevê zelamî jî bara pitir çunkî jinê ew wêrekî nîne bi şêl beramber zelamî bê ştê were min berde eger egerekê yê meqûl bîtin yê wesa bîtin an ku zaro nebin yan jî tiştekê yê yê Em bêjin yê meşrû bîtin ku heqê wê bîtin xwe bidete berdan. Zor çi. Me peywendiyê teyîn dê wergirîn û vegerîn. Kak Salih êvar baş. Alo. Kerem ke Kak Salih. Êvar baş Seyda. Ser serê min fermo. Ez xêr hatina mêvanê te dikim. Zor zor spas. Fermo Kak Salih. Babetê jinê Belê bira min xwişkeka heyî ev e nêzîkî şeş sal e zelamê wê li derveyê welatî. Belê. Û du piçîk jî ged heyîn. Belê. Û ne xwe lê dikete xwedan û ne pirsyareke wê dike. Ez ji ber hindê evî babetî ev çi be meze bêjim wekî bêjin ev tiştekê ez bêjim mesela ya bi tadayî êkê bidene ez êkê şê biket ev ne bi hejê kirin bidine êkî hosa tade li wê jî tête kirin ev hemî ji ber tiştê hosa ez bêjim. Û bi rastî ev gelek car em ê pirsyar dikin û mehamî me yê girtî û rastî gelekê harîkariya wê dikin. Çên çareseriyekê bikin bijê guneh ji ber her du biçîka û em jî em jî harîkariya xwişka xwe dikin bes zelamê wê çi ew ê dî ser naket û çi çi guhdariyê lê naket. Belê. Zor zor spas bo cenabê te kak Ebdullah êvar baş. Kak Ebdullah ker kerem key. Êvar baş, çawa baş in? Memnûnî cenabê te me fermo. Belê xweda me her tu mêvanê te dikim û destxweşiyê li bernameyê te dikim. Zor zor spas kerem ke kak Ebdullah. Belê min sê pirsyar hene ker Arif. Serçavê min heker kurtî bişêy. Belê pirsyara min a êkê ew e aya lêk têknegehiştina jin û mêr jî ku bî te gerekî wê çendê ku her tim bi dadgehê berhevtine geyte wê radey. Lêk tênegehiştina jin û mêr a? Belê ew e êk. Tênegehiştin ku bîte eger ku talaq çêbîtin. Lêk têk nege me bo nimûne pêk û dû nege mesela bijin pêk neke. Belê. Manê eger hûn bîte ew. Ay heger bînê mesela gela jin gerê mobaylê dê hête berdan rojê vî demê de dê mesîrê jinê çi wîtin el dadgehê. Heger çawa bête berdan bawer bike ez têne. Eger ser mobaylê mesela bo nimûne ser mobaylê bête berdan bo xiyanetê xiyaneta çi an Facebookê an yanî haletên xwe. Ev jina vî te gerek û di wî demê de dê mesîrê jinê çi bidin el Tirkiyeyê. Belê. Bi sê rûnê sê jî ew paşê ev ji kic bête jî kirin jê 15 salî û 12 saliyê de 13 saliyê de. Paşê ez vê zilûmê guneh û dayikbab eger yasa serwer vî nas me de divê dayikbab bêne dadgeh kirin. Çimkî çi guneha xwe niye kic bête jî kirin li pişî yekên dê zarokê ne belkû dê jin ev wêrankirina xêzanekê ye. Belê. Zor can. Gelek. Memnûnê cenabê te me. Kak Salihî ez nizanim bes behsê wî çendî kir ku xwişka xwe şeş sal e daişî û du zarok hene û zelamê wî xwişka wî şeş sal e ji me gotî çûye ji derveyî welatî hêle û hîç rêkek jî nebiriyê nizanim cenabê te ez bijim eve jî wekî şirîn xanê ye. Wekî şirîn xanê ye. Çayê dîne bes her têfêrê nuqteyekê zivirine ve rastî. Mesela ixtiyarê û zewacê yanî eve xist sebebê hindê ne. Berî vî wextî de gelek kiça dene hindek wê ji derve deynî dixwestiyê dixwe ketin an çi dibî da bi xwe mar ket jî çendekê mînî û de çite ji derve. Evê derve dibînî ew bûyne kêşe ew hindekê ji wan e. Ew ew nike mişkileka mezin ma heye rastî di vî mecalî de. Ba gelek kurê teyîniyê ji derve neyê misne'ede heyata xwe li wêrê pêlîtin bête vêrê û hemî şiyanê dixwe jî li wêrê wêrê mezaxtîn pişêtin vê jinka xwe bigehîn te wêrê her rêkeka hebît neşiyaye. Yê va eger an vêrê bi xwe jinkeka diyayî nay, yan hema terka vê jinkiya kirî li vêrê. Yanî hatî dewata xwe kirî wî hêlay. Bele û heta nazivrî cî yanî belê hatîn hema xwe bi seredan jî nazivrî te vê. Vêca li vêrê bi rastî yanî eve jî mişkileke yanî ti alê ve girêdaye mesela dana kiçê bo mirovekî divê di vêrê rastaneka baş ser hebîtin. Ya mewcûd bît yanî wan dizanî ev mirovê ji derve. Bedelî zewaca wan bike nebidî, bila ku dibê hera muhawelê cidî bike, ke tu şiyayî xîşka me yan kiça me bihevêrê, an vê tu bêhevêrê dê deyne te, yanî ev renge tarîxe rastî di mişene nûke. Heyfa xan kak Ebdullah behsê wê çengê biştê lêk tênegihiştin bûye egerê serekî yan min vêt ez vêrê bijim çi egerê serekî yanî a tenê madde ye yan hindek tiştê dî hene navbeyna jin û mêra Yanî navbeyna jin û zalamî de çêdibin ku bine egerên serekî yên berdanê yan yên firêkirina malbabê û heta dawiyê. Ji wan deh haletên ku me gengeşe li ser kiribû ji min were berî bernameyê nêzîkî deh haleta ez bi ser hel bûm. Nêzîkî şeş ji wan a sera nivînê bûye. Mana wê ew e ku hemî kêşe ji ber meseleyê aborî nînin. Belku hindek ca ew nivîna di navbera her dukan jî de kêşeyê Zalamê nerazî bûye an jina nerazî? Zalamê nerazî bûye. Hindek cara jî demê kêşeka biçîk jî hebîtin an ku şeredevekê biçîk yan gengeşeka biçîk jî di navbera wan de hebîtin ew dê çend hîbabetî înne pêş. Bo çî? Çimkî hinde tiştê heyn wextê zelam an jin dîv hezê zelamî nebît yan zelam dîv hezê jinê nebît. Kak bilbil bila em. Em bêjin piçekê em Waqe. Sarah sarîh baxvîn. Belê. Çunke gelek gelek ji wan jina gazindê dikin bêjin ew kêşeyê me li gel zelamî heyn pitiriya wan ew e ku hemî dema zewqê me li wê hezê nadet ewa zelamî. Û zelam jî rêzê min bo hemiyan lê li dîf gazindê wan jinan dibêjin zelamê me hezê wa pidirin şêt me êdî ew xwedankirina zarû ew karê malê û gelek tiştên dîtir hindek ji wê hezê li def me sar bûye. Wate zelamî jî xweşî jinê dibêtin. Heke ev tişte nedît yan dê jinekê li ser înîtin yan jî dê biryarê detin ku ew ê berdet êka dî bînte Kîşik cihê. çare ye? Kîşkiş her du êkiş her du ka çare jinekê bînît ku di heziyet xwe em bêjîn tijî ket yan jî jina xwe berde dê her êka dînît mesîrê wê jî dê her wekî wê lê hêt. Ez gel tu cara gel jina diwê nînim. Çunkî înana jina diwê ne ramana wê ew e ku dê gelek kêşeyê tu çareser bin. Dê pitir lê. Belku belku dê ew jî zarûha înî zû bîtin ew jî ne jî wekî ya dî lê bêtin babet du qatî li ser giran birawestîtin. Bes hindek cara jî jin tişêtin eger serûberê xwe de ye çi ew bêjin erkêt wê ne çi nabêjim hemî erkêt zelamî li ser jinê divêt jin eku dibêjin wek ebdekê bo zelamî lê Hinde ca ve ku evî hevalî gotî ew lê têgihiştina di navbera jinê û zelamî de hebîn. Bişên hezret ê ku du têr ken de ev rûke xwe li dadgehê jî nekevne ser hindek lapera bêhne gotin û her parêzerek bûyê dî têr gerê zêd min kak Behzadî yan jî heta li ser devê gelek jinên dî têr pêxêzine de bihête belavkirin kak Bilbil ku kêşeya va jina ji vê jinê û zelamî Heyfa xanim ji ber ez nivînê ye. tiştekî bêjim te gelek Belê. cara li dîwanekî yan cihekê dî rûnye xwarê heta li muselselata jî de dîbînî bernamca de dîbînî dê kesanek bêjîtin jinka min wekû hevalê min lê hat yanî wekû heval çi wekû heval zelam ne wekû em bûyne hevalê dêk elaqet xweş merema min dê bêjîtin matbexê ve derkevît bêhna wê xwarinê xirêya lê têtin. Ya cilka şûte nizam hemî dinya se serê wê ra ya eyalî ve yanî hemî kêşe serê wê ra ne Jinik hizir naket ku wextekê bidete zelamê xwe ew wextê taybet bîtin ku zelamî her heze ku ewa ka hey her du kit gelêk em bijîn heta dîmahiyê bin. Yanî jinkê hemî hemû xema wê dibêjin ew e dê mîn te ve matbexê de dê wextê matbex xilas bû belê belê ew çi bêna li matbexê hatî ya li wê jinkê dê me gotî em dê serehet bîn. Çi bêna jinkê dê wextê ku malê tertîb ket her wê wî ser û sîmayî ve dihête dev zelamê xwe. Ey tu nabînî ev e bîte egerek jinê neşiyaye xwe tertîb ket bi dirustahî digel zelamî guncît. Çimku belku zelam belku gelek jinik jî vê gavê derkevin bes belku gelek zelam jî derdkevine dinyayê de gelek tişta jî dibînin yanî gelek xelkî jî dibînin. Belê belê me gotî dê wazih bîn û ser berqê bîn. Belê kak Bilbil ji ber hindê jî ew şeşê melgela xeftîn got pitiriya kêşa me ji ber nivînê bûye. Ew nivîn jî ne bi tenê ew e ku ew wextê di şevê de ye. Belê. Belku rîniştina li gel zelamî çend şêtin serencayî bi xwe re kêşitin. Bila em em serîh biaxivîn wek ku me berî nûke gotî. Çend şêtin çavê di vî zelamî bi xwe re kêşitin. Çend şêtin çavê di wî têr ket. Çend şêt bibîte heval gel wî. Ku zelam Ne hevalekî kurkê ku li cadê. Nexêr ez ji gel wê hindê nînim gelek cara dê jin bêjît ez xwe nademe bi deh zelama. Bo dê we bêjît. Tu jinî xwe nede bi deh jina. Bo yanî hindek cara em xwe rêza zelamî zelam kesatiya xwe taybet e hey jinê jinek bi mêyatiya xwe dîsan ew saloxê li def wê evê evê nerm ji ber hindê jin ya cane. Ji ber hindê zelam dê destê xwe dirêj ketê min filan kir ji divêtin dê li gel min guncîtin. Wate Heger ne sat hevalê te. Jin şêt kal bilbil şêt peywendiyeka wesa ya dildariyê li gel hevjînê xwe çêke ku zelam êdî berê xwe nede te çi kiçên dîtin ku rastî ev me nevêt em çîne babetê xiyaneta hevjînî û ew kêşeyên dîtir lê ji min were zelam jî berê xwe nade te derve an ku jin dişêt xêzanê yan di malê dikete mêrgeka ya gula û dişêtin jî dikete mêrgeka ya stiriya hemî gava hemî pê bêşin û nexweşî peyda bibin bes Ew babetê dîtir kak Gulke got gelek gelek vê ez ser vî babetî pirast im. Derêxistina jinê demê ku ev kêşe hemî peyda dibin, ev dilmane hemî peyda dibin ji ber em bêjîn yasayê ku jin nevêrîtin taleba berdanê bike, daxwaza berdanê bike wekî wan ev jinê di me behs lê kirîn ku wan şeş jina gotî kêşa me hemî sera nivînê bûye me vê di xwe lê bideyne berdan bes me em newêrîn ji ber dadgehê tirsîn bezaxtî bo me nekevin. Li gel vê jî Ku zelam jî neşêtin bêştê dê te berdem. Çunkî dê divêtin ez mezaxtiya bidemê. Wate hindek cara parêzer jî rêzgirtin bû kak Behzadî. Hindek ca parêzer jî dê wesa zelamî tê gehînin ku heker hat û te hevjîna xwe berda divê tu hemî mezaxtiya bideyê. Û li gel vê jî. Jin jî newêrî dibêjtê min berde, êdî babet min te helawîstî, jin dikevte di navbera nal û bizmaran de. Ne wêrî bêjtê min berde, ne jî bişê bizivirî te ve çinkî jinekê ez pê dihesim heta pênc cara çûye di mala zelamê xwe de gotiye ez hez dikim li dev te bim, zelamê gotiye here min tu nevê çinkî tu li dîv hezê min înî. Zor. Em dê va peywendî wergirîn babet gelekî berfireh û dayime jî yekî. Nêrgis êvar baş. Nêrgis heger fermoy. Alo. Serçavên min Nêrgis kerem ke. Dem baş be. Memnûnê te me eger piçek dengê xwe bilind key Nêrgis xan. Bes min rexneka heye dadgeha Duhokê. Belê. Wekî parêzerî gotî em mafê jinê deynê. Mafê jinê giristahî navekî mehkema Duhokê min xwe ya dîtî û min a ceribandî dîtî. Ew çi jin e nefeqê bi 75 hezara qetî nîv heyî. Eve xebîr ya danay. Wek xebîrî danay nefeqa min 75 hezar. Ew kî jin henî ket vî serdemî de bi 75 hezara diqetîn. Çêbîn aya ev hakime hosa serederî gel jinê dike mafê jinê. Nêrgis xan ew jina ku cenabê te behs jê diketin zarok hene yan ne? Ne bê zarok. Eve talaqa gıyabî bû. Belê. Û wekî dibêjin zelam li xaric bû. Heft sala heft sala bû. Ne bê serûşîn bû xwe diyar nekir. Wekî min qadiya li mehkemê hate tomar kirinê. Heft sala jî meherkiriyayî bû û nefeqe û tişt nedanê. Dawê kir talaba nefeqê jî kir û talaba berdanê jî kir. Wextê hatî talaba nefeqê kirî nefeqê yanî ku du sala texîr kir hakima îna vir got xebîr dê nefeqê tehdîd ken. Nefeqe çend dana? 75 hezar dana. Erê aya ew biçîkek vê vî zemanî bi 75 hezara heyvê naqetînî. Erê ew çi jin e dê bi 75 hezara qetînî. Rast. Ew mafê jinê taban yê dadgeha Duhokê ez xwe wekî hatî û çûn ez xwe yanî şêm mübaşir jî ser televizyonê bihêm bêjim mafê jinê yê xwariye dadgeha Duhokê û nav mujtemeyê me yê Duhokê de. Tu mübaşira dibêjî belê. Hemî mebleğê talaqê yanî muexîre û muqedîme ev hemî kî qebîl ket 9 milyona bidete jinê jinê gel nefeqe û gel hemî tiştê wê. Yani nike çi jina şî ketin muexîre dibêjinê 9 misqal û nîv 19 misqal û nîv zêrîne. Belê. Erê mebleğe jî hate dan. Erê mane bê dadgeh caba malayî virê ket bêjî tê bû wextekî jî tehdîd ket bêjî tê ev pare bêhte dan. Bêjî pareyê bidetin. Ne hema bêjî tê ev êdî tu êne tu dê dey. Dê kengî det heke mir heta nike nedaye dê kengî det heke ez mirim ma bişe dê det hema bila qet û qet nedet. Heta nike bê serûşîne jî û mala wî ya li bêrê jî wext tu çî dadgehê dawê tê dê dadgeh bêjî tu madem ew li bêrê ne ma dê çi eleqe mit mala wî daye. Bila mafê jinê bes bihête xwarinê wextê jinek çî de dadgehê ez hez dikim. Yani min rêz heye bû dadgehê bes ez hez dikim dîvçûna vî babetî baş bihête kirinê. Çünkü kesekî ji xwe û ji qesî naçîte dadgehê. Çünkü dadgeh ji min ve gelek tiştekî neyê bû jinê wextê çîte dadgehê bes heke jin neame ji bo jî naçîte dadgehê. Rêka heqê xwe naket. Bes jinê jî kîre heye dadgeha heye. Memnûnî te me Ev dadgehe jî mafê jinê bi diristahî parêzî. Zor Beramberî mala zalamî. Ne hema bêjîtin zalamê vêrê bîtin bi xiyabî tu berdayî heta tê parêze de ber ku çi cara nehête Iraqê. Ber ku çi cara xwe nîşan jinê nedet. Yani ev 2006 bû ev 2015 ye. Heta nîke reqemê telefona diguherîn. Belê. Memnûnî te me Nêrgis xan. Zor zor spas bi cenabê te dê bersiv serê te dan û bila paşî ew cenabê parêzerî minît. Babêlanayê bila dîmahîk peywendî bîtin kerem ke babêlanayê. Seyda bar baş. Baştir ser çavê min. Seyda bo vî babetî ez bêjim ez bêjim çekê xeletî dev zalama jî hey tu dê bînî meselen gela zalama 20 sala an 15 sala jinayî nayî dê bêjitin ev çiye melela bo min ji bêjin kê çêbî başe bêjin kê tehemilata kirî feqîriyê tiyê îna halekî xweş belkî ha sifriya dest pê kirî dêvî dibê çi jineka dî dêyînim ew xeletî kevte sîçê zalamî بس ez bêjim seyda teke dijî yani نقطة dijî ev xelkê batran jî bûn wa nabêjin. Belê. Ev xelkê batran bûn yani feqîrê bide heşku ev çelê û malê tînde bînê ama reste Monika kerîsma jineka dî serîna. Ev jî xeletiya rastî. Memnûnê te me babê Lanoyê. Zor zor supas bû cenabê te. Cenabê parêzer em ê behsê çi keyin? Kak Ebdulay behsê mobayla kir û weko ku bi xiyanet tête dîtin gelek cara mobayla, Facebooke heta dîmayê û bo nêrgisî jî heker herduka bi şeyî bersivê ser dey memnûnê te yîne. Mesela kak Ebdulay heke hat û telefon yanî bilfe'l ew newayê keç newayê tindê ku bi te sebebê xîlafeta me madeyeke xas jî ser xîlafetayê heye ger hat û ev xîlafeta hat newcûdê navbera Jin ku zalama şên ser wî madey teleba berdanê biketin û wî babetê telefonêka çe bikete egereke xîlafeta navbera wan de ku dibîte sebebek ku ev jinke jinka xwe berdetin heqîqet. Belê. Û hey ji dawa cezayî bi xwe jî da me qanûn îtisalat hey sewil îstimal ecizet îtisalat ew şê dîfê qanûnê jî cezayîya te rêke cezaya te. Nêrgiz bijîtin dadgeha Dihokê bi hîç şêweyekê digel mafê jinî ne mafê jinê li dadgeha Dihokê xwariya binpê kiriye. Nimûne. Kî jin e dê heyvê 75 hezara qetînît bêjî zarokek heyvê 75 hezara naqetînîtin. Behsê kêşa xwe kir bi dirêjahî vê gavê bû. Ew ka Nêrgiz xişka Nêrgiz ew tişt yanî xwe li gelek li zelamê xwe girtî rastî ew çêtin ew babetê nefsî yê şirînê wî yê dî şiyat xwe li hinder zelamê xwe negirît yanî ew qanûnê mafekê dayê xwe ji vî zelamê xilas ket û çi tişt jiyanek adî bi xwe dest pê biketin. Rengekê dî bijiyêtin ne mîtet aloza û yê vî jinê Ew mirove neyê hazir bî dadgehe şêtin wê jinê li wî kabrayî berdet. Belê. Belê çêtin. Heta yê hazir jî nebît yê berze jî bîtin rêkê teng dê Bes mesîrê wê jinê jî tu nabînî wî haletî civakê me de dê dê berze bîtin êdî zehmet e kes biçî dergehê wê malê bi qutê wê jinê bixwe bîn çimku dibîştin ev e dadgehê berdayî ne wî kabrayî berda. Me divêt me nevêtin. Wextê çi zalam jinka xwe berdet çi jinik bê telaba berdanê biket her du jêk xilas bin ekîd ekîd zerar her du kat bîtin. Zerara mezin jî layê jinê ye. Yani mişkila me xir ev ye ew jina tê te berdan me divêt nevêt alem çavekê dîsa dikete wê jinê. 75,000 bes bû min Ya heq bît ya heq nebît. 75,000 têra kîş mirovî diken heyfekî. Seyda mewzuya 75,000 a nefeqe ye. Hing wextê xebîr tê nedanandin bi hindê nefeqa jinkê diyar kin. Nefeqe wacib e ser zelamî. Meskene, melbese, tababe hemî çita pêşça ferd girin. Mesela 75,000 a kak bilbil. Tê te diyarkirin kengî wextê tê zirofê tu ya ailê sehd kenê tu zelamî ev zelame çi heye yê mitemekine pare hene me'res hene tişt hene şêd vî parey bidet çi şol diketin çi şol naketin dîv pêçûbûna zelamiye zelamê hey vê jinka pê razî bît heke 75,000 lê serif ketin yê hey jî dê 750,000 lê serif ketin evet mînî te ser her dê zivrîne nuqteka serê wan bite gotî mesela zewacê ka ev kiçe dê şî bi kê ketin ew zanî ewilî evî kabrayê çi heyvê 75,000 bi tenê lê serif ketin divê te bizanîtin divê te bizanîtin nêrgî çi bi şiwan bîtin wextê zelamekî çi nebît ma heke te nebît neyîş xwedê ye tu te çi nebît dê çendê dê 75,000 dey dê 100,000 dey yê heyî jî me dê 250,000 bû danayîn boçî jinik dê şêtî zibat ket dê piştî vî xaniyê teyn vî ratibekê lawê hey vî filan erdî şul ket dê îzbat ket rêket resmî wî eve ye rêket resmî dê kitab mehkeme bi xwe mufatihê ket mufatiha filan cihetî filan kes defaye ratibî wî çend e dê bi kitab bi mehkemê wextê hat xebîr jî vî tiştî xirê pêş çav wergirîtin dê nefeqeka baş bû danîtin. Zor çend. Heyfa xan zalam betran bûyne û jina duwê bînin. Babê lanayê dibîştin zalamî hil betran bûyn. Her êkê piçek tiştek kefte destî dê hizir ketin dê jina duwê nîtin jina yekê dê îhmal ketin û hizir naket ku ev hende sal e tu wekû çalakvaneke di vî biwarî de tu dibînî ev e wisa? Ez gelek behsê nimûna dikim çunkî ez gelek gel jina dirîn me xwarê. Jinekê ev e nêzîkî 15 16 sal e li gel zelamê xwe. Zelamê gelek nexweşî û wê li gel wî û yanî bi her şêwekê hevî gihande 15 16 salan. Piştî hingê got zelamê min ê dibêjte min êdî serûçavê te yê diqurmiçî nêgî tu ya bê ser û ber lê hatî êdî tu ya bi emir keftî tu ya keftî dê bi xwe yeka dî înin. Baş e yanî meselên yên vî zelamî yanî tu gelek kir ser xwe tu dê çend salê dî şêr gel êka ya ji xwe biçîktir ya ku em bêjîn dilê xwe yê da êkê emrê wê 25 sal in. Û 16 sala jî gel vî zelam gel vê jina dîtir yê borandî. Baş e ew ê jinê jî lê ez vê axiftinê bêjim ne mena wê ew e ku ez dîrî hemî em ê jîn rênmayên civakî yan yên yasayî yan yên şer'î diaxivim. Bes baş e ew ê jinê jî. Êk divêtin yê ji xwe gençtir û yê ji xwe cantir û yê em bêjîn yê li jiyê wê yê wesa bîtin pişê digel guncî. Boçî her car zelam bes hizir li hezê xwe xweşiyê xwe bi tenê diket. Yani ev ez bi wan bêjim ev ê ku gelek cara dê bêjine jinê tu ya keftî tu wa helweriyay êdî dilê me li ser êka gençtir êka em bêjîn ya tartir ev e gelek ca ez gulê dibim ji devê zelaman. Yani heke zirofê tî baş bûn heke rewşa wî ya aborî beref wesa çû ku pişêt êka dî xudan ket baş e baştir nîne tu bê evê bi zarov e wesa bi xudan ke ku ev ke gazindekê neketin. Boçî her car jin kak Bilbil jinekê wê rojê digot ez malê bo zelamî nakem tirsim jineka dî li ser min bihêt. Yani rastî xêzanê di me diketîne di metirsiyê de. Yani bo her parekê bête destê wê dê mezêxî ji ber çi? Çimkî zelam yê çav heta jina duwê jî ya bûye çav lê kirin. Tu nabînî ew mezaxtine jî dibîte eger e ku her zelamek hizir ke dê yêka dîn. Çimku gelek car em dibêjîn ev jine bi kurdî dibêjîn ya dest derya ye. Çi bîniyet malê ve hema çû. Zelam dê çi ke dibîj dest ram sehke mehelekî. Her ev karînana vê mezaxtinê bîtin gelek cara ber û va jî bo jinê jî bi zirû. Hindek cara hinde jinê teng sade ne. Heke her roj heta jinê tiştekê biçîkê zelamî neda vê dibêjtê tu rast e ez ê jineka dî înim. Yanî ev e serê jinê de tebih dibît. Kopî dibîtin her car dihête pêş çavê tu wê. Heke filan şolî neket dê jineka dî li serê. Heger tu bo min neçiye filan cî yan tu li gel min honeke hosa heta du mahêkê dê jineka dî li ser te înim. Yanî jin yê tirsin êdî. Jin tên hedef heve ku dibêjin em bi heza xwe Min ev zalame nebêt. Wekî te gotî jinik zalam bêjtin ser û çavê te yê qurmiçî ew jî bêjtê ser û çavê dibiyet qurmiçî min jî yekê tartir dibêt û cehiltir û cantir. Ew tişte heye? Nexêr, çi cara jinê daxwaza hindê nekiriye ku bêjîtin ez li gel zalamê xwe naqetînim. Li dev hewe heye mamosta tu wekû yasanasek? Gulê ne ber rast. Jin nahêtin daxwaza berdanê biketin. Bi ser vî sebebî? Ser sebebekî ku ev Ku bi razî bîna xwe bêtin berê berîngem wê noqteyê em da bêjin. Cehêlim. Sêda gelek cara wextê jinîk têne dadgehê, zelam têne dadgehê, ew sebebê te ew têne pompol de têne dadgehê teleba berdanê dikin keş me nizanîtin. Çimkî hindek tiştê tey navbera jin û zelama de kes pê nahesîtin. Heta ji nav wan de naderkevît. Çi bit gelek gelekî ki aîlî dê zanîtin. Ji ber hindê gelek cara mesela xîlafata jin ku zelam nîne pêk ve hindî mehkeme jî li hayê lê diket. Sebebê van xîlafata ev xwe xîlafatê tey nekît bes nabêjin bi mehkemê jî diyar nakin. Hindek car jî têne gotin. Yanî gelek tiştê tey tu neşê Zor. bi kê bizivirînî. Bes wekê bira min çinkî rastî gelek cara demê ev mêzger de têne got têne danan Xudanên kêşeyan guh lê dibin. Kak Behzad bibûre ez bîtir me ku pêşkêşker vê pisyarê bike. Serçav. Ev jinê hêne em bêjîn derêxistin ji malê bo malbabê. Wate ne dizivrînin ne jî berdidin. Tirsin mezaxtî bo we nekevin. Zelam jî em bêjîn wê li wê baweriyê ku parêzer dê bêjinê heger hat û te berda çimkî Dê eve kevîte ser milê te. Dê kevte ser milê te vê tu mezaxtiya bê. Aya li wêrê dê mafê wê jinê kî çi lê hêtin. Çimkî rastî em hezar cara gel vê jinê bavîn, bawerî bo çê nabî. Bo çi? Çimkî ew ê baweriya biryara yasayî heye. Kanê dadgehe dê çi bêjî te? Min der her çawa sikê ku ew jin got tê te bilfehl ev tişte heye destê wê girî dibe dan te mala birayê yan babê dê biştê bila li vêrî bîtin dê terka wê ketin nazivirînîtin heta muhawele ji te nekirin her nazivirînît hîç sebeban wane da meselê malî kenekine ser zelamî. Jinik vê haletê wî ji her du haletên an dê qaneh bîtin bi xwe teleba mesrefî û çita ketin, pê bi qetênît ew mesrefê bo dikevîtin, mezaxtiyê bo dikevin, nefeqe vê kêm zêde ew dîv halet de dimînîtin rastî. Yan jî piştî borîna salekê. Piştî borîna salekê ew îzbat ket ku eve saleke zelamê hêlay. Heta zelamê wê yê diyar jî bîtin cihê wî û heta zelamê pê çê bîtin vê jinkê xudan jî ketin ew mafê dayê bêtin. Teleba berdanê bike li dadgehê. Mezoxtî dê bikevin gayî bezê. Her mezoxtî dê bikevin. Lêrê bes vê nuqteyê vî diyar kem. Çi zelam bête dadgehê daxwaziya berdanê bike, çi jinik bête dadgehê gelek ferqî nîne. Yanî îlla biçite mesela xîlafata hîngê tehkîm e, nîvşeret hekema têne danandin. Nisba xîlafê ji sadê diyar dikin ya jinkê û zelamî hîngê tesîrek nefeqat û mezaxtiyê jinkê tê tekirin. Heger wekî dî jinik jî bê daxwaza berdanê biketin, ne mana wê ye çi bo nakevîtin. Her mafê tu disabitin di qanûnê de, dîf qanûnê dê mehkeme sere deriyê ser ket. Her jinkeka pena bo wê çendê bir çîte def heyfa xanê. Yan dehê dî em bijîn wekî wê yan her rêk xirawekê. Yan her bingehekê polîsa yan her dadgehekê. Zalam el wî haletî çi serederiyê li gel jinê diket. Wextê dît jina wî çû penabir bû xeyrî wî çi serederiyê diket. مسألة اجتماعي وعادات وتقاليد اتمنى يعني مش هم چارچوبه که گریداین المسائل عشایری و بجمت از ظلامی رد فعلك و سلبی بود شد بیتن. بارا پتراوانا. زۆربەیە وەت بیتە بەردان؟ زۆربە وان بیتە بەردان. ئەشم بێژمەتە بارا پتروانا اوید گهن هەندێ بچنە مراکزا چنە تایبەت مدیریات هەندوتیژیە و مەرکەزی تابعی وانا مەکتەبێتوانا گەلای شوانا و گەلێکی شوان ژلوێری ڕاستی مەس هەی سەنتەری ڕاوێژکاری مە هەی یە تابعی مدیریات هەندوتیژیە ئەو دەورێ خود بینن جەماعەت یعنی گەلێکا ژی پێکتین و سەرە دەریەکا جان گەلکەن و تێگەشنەکەشنی بوان چێت کەن کو مەسەلا زەواجی هەیە وان تێگەینی کورکی چونکی گەلای جارا ماڵا کورکی آن دەوروبەرێت کورکی وێ دیار ناکەن کو هەڤە مافێت ژنکێنە ئەو چتێ ژنیک تەڵەب بکەتن. حتی ئێکی غەریبتر نەبێژیتێ سەریوی داناچیتن. ji وەختت گەهیتە مەسەلێت جای گەشتی سەنتەی ڕاوێژکاریان جە هەر جهتێکی دیبیت ئەوت بێژیتێ پتر بەردگیریش بی طبیعەتێ مەژگەوە ئیلۆ بچێکیش مرۆڤێ دیرتر ئەم چتا پتر بەردگیرین. زۆر بەس گەلێک ببور کەرەمکە. ji وەختی وێرێ گەلێ جار دیار کرد بالفعل ئەو تشتێ ژنی تەڵەب تێ بووە سەبەبێ هەندێ کو دلمانیاوان چێ بووی وش نشمال دەرکەتی ئەن زەڵان بری کو حەقێکی وێیە مافێکی وێیە شەرعان قانونەن هینگی قەناعەتێک بۆ چێت بیت و جارێک وتی زڵ ئەو ژیانە هەڤژینیە پشتی ئەف ئەم بژین تەداخلە چێت بنیەت فیلای و لایەنێ دی تو دبینی بەردەوامنیان جارێکا دیدی ئەو کێشە سەر هەڵدانەبە چونکو ئەوە دەست بخەلەت یەکی کرد. سێدان دەی جارات بیتە شتی دەرسێکی بۆ لێتت گەلێ جارا ژینەت بەردەوامن. دوبارە دوبارە تو چت بێژی هەیفە خان؟ ez bêjim sariyek peyda bît navbera ناوبەینە ژن و زەڵام وەختی چوو. ئەو باوەریە بەرێک و ناوبەرە وان دا هەیە و ئەو پیرۆزییا وێ خێزانی ڕاستیش دەست دەن. بۆچی چونکی زەڵام هزرت کەتن ئێدی هەر کێشەیەکە وی دەچیتە دەربە و ژنێک ژی ئێدی هزرت کەتن زەڵامێ تنێ بۆ وەختێکی مالگەل هەتا ئەف کێشە مەسەلەن یاسایی ئەوێ چارەسەر بن ئێدی گرنگی پێ ناداتن بەلکو دێ چاوێ خۆل ئێکادی گەرینیتن چونکی پتریوا وە خێزانە ڕاستی تەلەفۆنیا شەڤژی یا ژنێ قەتع کری دەرکەتن و سەردان و ماڵ باب هەواڵ ئەوە هەمیەت لێ قەتع کری بۆ هەندێک تنێت و دێ زارێت خۆ خودان کەی و نەزدەتر بەس خاڵەکە گەلە گەلەکە گرنگە هەی کو حالەتێکی شوانە کو نزیک ئەسناودا ژیان ژنێ شکەربێت زەڵامی دا زارو نەڤیان چونکی زەڵامی ئەو بەردا زەڵامیشیش کەربێت ژنێ دا چونکی وی خۆلێ نەکرە خودان ئێدی هەندێک هەوڵدان کو زارێت وا بکڕن یعنی ئەو زارویەت ناوبەرەوان هەردووکەدا پەیدا بووی. شوێ ڕەحمێ و شوێ ڤیانێ و شوێ حەژێکردنەوەە ئێدی بوو شتێکی وەکو شتێکی بێبنەماڵێ هات. یعنی وەکو مرۆڤ وەکو بازرگانیە لێ هات. یعنی هەکە هەزارۆکی خودایەکی بووتە خودان کرد. پارە بدەتە ڕامانەوەی ئەوە کو خێزان هەمی هەڵوەشیا. ئەو حەژێکردن و ئەو ئەم بژین خانی هاتیا ئاواکردن سەرڤیانێ هەمی نەما. واتە هەند دیپشێن هەرژین کێشەیەت خوش خێزانێ نەدەرەخن. پتر و تایبەت ژی دەوروبەرێت خێزانێ مایتێکردنێت وێ کێشەیە دانەکەن. کاک بلبل ئەگەر هاتوو دەیبابێت کچێ نەیەت کوڕینە مایتێکردن کێشەیە دا کرد. دیتنامە دی کێشە گەلە گەلێک بەرچەرەتر. زەرەرمەندی ئەمێ بەرەڤدیمەوەی کێ چین لێ من بێت ئەسوێ چەندی دیارکەم یعنی تایبەت ئەوێت خودان زارۆ بەردان زەرەرمەندی سەرەکی بیت ئەو زارۆکە یعنی زارۆی زەحیا هەردووکە. بەلێ یا هەردووکە یا دایکێژی و یا بابێژی. ئەس مەمنونێمە مەکوین هەردوو مێوان بووی گەلمە. ڕۆیشتن گەل وەجهێ سەرفەرازیە. دەمێمە بەرەڤدیمەوەی کێ بەچوو من بیا ئەسپتریا دەمیت گەل هابم بابەتێکی خزمەتکردنا خەلکیە. زۆر زۆر سوپاس کو هین مێوان بووی گەل. زۆر زۆر سوپاس بووە. بەلێ بینەنە هێژا خۆشتبی. می چەندێم گەشتنە دیمەوەیکە خەلک و ئەڤروکای و بەرنامە هەوای ڕۆژانە ئێوارە بادینان. هیویا منەوە هەمیشە بم پیچە خزمەت هەوایان بەڕێز بکەین. تا مهین و خەلەکە کادیاوی بەرنامەی ژێر چاودێریە خدای مەزن دابم بخاترەوە.